Profesor Doktor Vişne Korkmaz mamosteya zanîngehê ji Îstanbulê li gel min e. Doktor bi xêr hatî. Îro serokê Tirkiyê li Soçî bû li gel serokê Rûsya civiya. Behsa rewşa Sûriyê kirin. Mijarek girîng e di rojeva xelkê Sûriyê de ye, di rojeva Kurdan de ye, her wiha di rojeva Tirkiyê de jî heye. Çima Tirkiye ne amade ye ji Sûriyê derkeve ku daxwaza sereke ya Serokê Sûriyê Beşar el Esed e ji bo hevdîtina li gel Erdogan? Niha Tirkiye ajandaya wê ya li Sûriyê ya herî eşkere ajandayeke wê aktoreke sereke ye. Rojeva wê ewlehî û parastina axa xwe ye. Ewlehiya wê ne tenê rûbirûbûna terorê ye, bi taybetî Sûriye û Iraq û mijarên li wê derê dema tên rojevê di rûbirûbûna terorê ajandaya wê ya sereke ye. Dema hûn lê dinêrin ji bilî vê jî hem koçber ji bo ku bi awayekê bi dilê xwe vegerin welatê xwe. Ev ji bo Tirkiye girîng e li wê derê, hem jî ew gefên li dijî sînorên wê yan jî guvaşeke pêleke koçberan ev ji bo Tirkiye gelekî girîng e, hem jî ji bo pêşeroja Sûriyê û siberoja Sûriyê hemû di vî şerê navxwe de ew aktorên dûrî Sûriyê ku hemû aliyên dûrî Sûriyê rejîma Sûriyê anîne nav xwe de bi vî awayî di rûbirûbûna terorê de û ev mijarên di vî warî de ji bo ku polîtîkayekê berdewam bête kirin Tirkiye vê yekê dixwaze ev mijarên cuda ne ji hev ku lê gelek peywendîdar in bi hev re belê helbet Weke encam ji bo ku polîtîkayekê berdewam bête meşandin li wê derê û pilotîkaya ewlehiyê ya yekem ew e ku yekrêziyê axa Sûriyê biparêze û wekî aktorekê wiha derkeve holê. Ne tenê pêkanîna ewlehiyê be an jî em bêjin koçber be yan derbarê polîtîkaya aboriya Sûriyê de ji bo ku Destûrek li wê derê bê amadekirin, divê aktorekî wiha pêşan bide di qada navdewletî de. Mixabin niha li Sûriyê ev dîmen xuya nake, dema em lê dinirin axa Sûriyê û yekrêziya wê hê nehatiye pêkanîn, ev bo Tirkiyê jî gelekî giring e. Weke hûn bi we behsa civîna Soçî kir, ew civîna li Soçî pê tekezî li ser peye civînên Astana jî hate kirin. Ev di nava hevokekê de derbas bû di civîna wan de. Ji xwe Hevbeşiya herî girîng ew e ku her du alî hevnêrînin li ser wê yekê ku yekrêziya Sûriyê bê parastin. Okey. Doktor Vişne. Meselen Tirkiye her demê dibêje yekîtiya parastina yekîtiya xaka Sûriyê ji me re gelekî girîng e. Lê Tirkiye bi xwe beşekî girîng ji xaka Sûriyê dagîr kiriye. Yanî êdî zimanê Tirkî li wê derê hakim e, pereyên Tirkî li wê derê dimeşin, Tirkî li wir dibistan vekirine, enstîtû vekirine, hêzên serbazî yên Tirkiyê di nava xaka Sûriyê de ne. Çawa dibe yanî li alîkî Tirkiye dibêje divê yekîtiya xaka Sûriyê were parastin, li aliyê din jî beşek ji xaka Sûriyê xistiye bin kontrola Tirkiyeyê. Belê. Ev di bingehê xwe de weke me berî niha got, Tirkiye polîtîka wê ya ewlehiya xwe wekû peywendîdar bi vê yekê dibîne, hewl dide li derveyî sînor xetekê ewlehiyê ava bike. Ev her tim ji bo ku ji cîranên xwe û welatên navçeyê piştevanî wergirtiye û ji qada navdewletî jî piştevanî wergirtiye û polîtîkayên xwe pêngav avêtine. Lê ew cihên ku piştevanî nedîtiye û rûbirûyî terorê jî bûye, li gor ew mafên ku Neteweyên Yekbûyî dane wê wekû mafê parastina xwe li gor vê biryarê hinek operasyon pêk anîn. Lê Tirkiye tu çavê wê ne li axa Sûriyê ye. Her cihekê jî ev bi îradeyekê herî astbilind e nîşan daye. Wekî dagirkerî yan îlhaqekê yan çalakiyeke wiha armanca wê ne ew e. Dixwaze pirsgirêkên navçeyî bi bingehî ve bên çareserkirin û armanca wê wiha ye. Pozîsyona wê ya fermî ev e, weke bawerî û di çarçoveya baweriyê de baweriyê dide aliyan û vê polîtîkaya xwe dimeşîne ji bo ku ewlehiya xwe li derveyî sînor jî biparêze vê pêngavê diavêje. Tirkiye eger em vê hevsengiyê derbixin li Sûriyê yekrêziya axa Sûriyê nîne. Di destpêkê de divê Amerîka li Sûriyê ye, hebûna wê ya leşkerî heye. Ev xeteke dirêj e ku Amerîka li wê derê heye lê Rûsya û Îran li wê derê ne. Belê ew jî li ser daxwaza rejîmê hatine vê derê. Ew wekû garantorên Astanayê ne, wekû Tirkiye. Tirkiye jî weke garantorekê Astanayê li vê derê di proseya Astanayê de ew rîskên ewlehiyên ku li wê derê derbikevin li wekû hêzekê dixwaze li Sûriyê bimîne. Lê li vê derê xala herî girîng ew e ku ji bo hemû gelên navçeyê û welatên navçeyê ku bizanin ew e ku Tirkiye li Sûriyê tu niyeteka wê nîne ku axê bi dest bixe û tu hewldaneke wê ya wiha jî nîne. Bi temamî hewl dide Tirkiye her demê Rojava weke tehdîdekê li ser asayîşa xwe dibîne. Wek akademisyenekî tu bi rastî wiha dibînî ku Rojava Kurdên Sûriyê tehdîdê li ser asayîşa Tirkiyê çêdikin? Li Sûriyê ji bo ku aktorekî bihêz ji bo ku pirsên xwe yên ewlehiyê çareser nekirine û parçe parçe ye û îro jî em di nûçeyên we jî de em dibînin miheqeq eşîrên Ereb, YPG û aliyên din di navbera wan de rûbirûbûn çêdibin. Di esasê xwe de em li Sûriyê hinek qadan dibînin ku nearamiyek heye, bêîstiqrarî heye. Gefa mezin ev e. Wate Sûriye dabeşkirî ye, gelek aktor hene ku berjewendiyên xwe li wê derê diparêzin, hêzên mezin hene, hêzên wek meziniyên weke Rûsya û Îranê hene, bi rojeva xwe li wê derê tev digerin. Li navçeyê gelek hêman hene ji bo berjewendiyê xwe bi kar tînin. Ji ber wê jî dibin amûr ji bo welatên din û ev ber bi radîkalîzmê ve diçe. Di ser dema borî de li ser me bû gefek ji xwe Tirkiye dixwaze Vê metirsiyê nehêle û li sînorên xwe jî nehêle. Ev jî bi operasyonên bejayî pêkan bû û tecrûbeyeke bi vî rengî heye. Hîn jî li Sûriyê weke careke din dibêjim yekrêziya axa Sûriyê nîne. Ji ber wê jî bo nimûne lûtkeya Astanayê de û li Amerîkayê bang tê kirin ku Amerîka ji Sûriyê derbikeve. Yekrêziya axa Sûriyê ne tenê bi Rûsya û Îran û rejîma Sûriyê bi bazara di nav wan de çênabe, ji ber ku li wê derê Amerîka heye û û daxwazên wê li wê derê hene û têkoşîna di navbera wan de heye. Ev nearamiya di navbera wan de jî helbet cîranan jî eleqedar dike. Ji bo ewlehiya sînorên me jî Tirkiye her gefeke ku ji vê derê bê ji bo wan vekiriye. Ji bo ku ewlehiya sînorê xwe biparêze, tişta herî girîng ew e ku cîranê we aram be û polîtîkayên wê aramî hebin û ewlehiya xwe pêk anîbe. Ev ji bo welatên navçeyê jî gelek girîng e. Tirkiye jî dixwaze cîraneke wê ya wiha hebe. Lê li Sûriyê ev tişt îro nîne. Ji ber wê jî Tirkiye hîn jî xwedî nîgeraniyên ewlehiyê ye. Gelekî spas Profesor Doktor Vişne Korkmaz, mamosteya zanîngehê ji Îstanbulê mîvana min bûyî.